Niha jî ez ê bira xwe dime cem xanim Heyfe Bekir dayika Emel Ebdo di heman demê de Mete Rinde Bekir ku her du zarok ji beriya sê salan li ser destê çekdarên PYD'ê ji Efrînê hatina revandin da ku min li gel wê bizanibin eger rast e peywendî li gel hatiye kirin, rast e tu zanyariyek derbarê çarenivîsa zarokê wan ji re hatiye gotin. Xanim Heyfe Dembaş Eva demek bû ku me bi te re peywendî kir. Te çîroka revandina keça xwe û keça birayê xwe ji me re got û ji bo temaşevan e. Lê PYD û QSD'ê biryar dabû ku komîteyek li cinek were avakirin ji bo ku îtîsalê bi we re bikin, tawasilê bi we re bikin heta ku çarenivîsa zarokê we ji we re bijin. Gelo di vê dema bihûrî de kesî peywendî îtîsal bi we re kiriye? Na kesî me re nekiriye, heya niha me dengê keçika nebîstiye û ne kesî me re xeber daye. Yanî bi tu awayekî ji ti aliyekî ve ti gotinek ji kesî ji we re nehatiye gotin? Na kesekî ji me re nehatiye gotin û ez temennî dikim û ez dixwazim hisê min Mezlûm Ebdîn gînê, ez dixwazim hisê min bi her kesekî gîne, yanê bes em pir rehet bîn. Bavî wê xeste ye, ez bi tenê xwe me, ez nizanim ez kî çawa bikim, ez keçê xwe dixwazim, derdê keça xwe re nexweş im. Yanê bî çiqas sal em li hêviya wê ne, me'lesas ino me 20 ino yekê dengkirinê me re bikin, em zanibin keça me miriye, xaş e, çawa ye. Va tişta heya niha kesekî dengkirin ji me re nekiriye. Em dixwazin em tiştekî baş ser keçik xwe bibîsin û em keçikê xwe dixwazim, ez Rinda Bekir dixwazim, ez Emelê dixwazim. Ez dixwazim wan xaşin lê wan mirîne, dengkirina min heve. Mezlûm Ebdî li Hisê min bûyîngînê, ez keçika xwe dixwazim, hiqûq li me re xeden dikin, kanî hiqûq li me re? Hiqûq li me re kanî ye? Kanî hiqûq? Kanî hiqûqê va însanina, ka va zarok û çûk? Baş e xanim Heyfe, bi kurtî Yanî eger tê careke di bîra temaşevana bênê çîroka revandina keça te û keça birayê te bi kurtî. Ez cak din gotinê bikim? Belê bi kurtî. Yanî muhaweleke ku tu bi kurtî bêjî. Kurmancî. Ne bi kurtî yanî muxtasar em bêjin. E, mixtasar. Hev zarû min îşte hingî zanin çûk bûn, dew yek salî bû, yek dew du salî bû wextê birine û ka min birin li min nemandin û ez heta naka jî sê sal in ez ketime dû wan, ez dixwazim tiştekî ji wan bibîsim, dengkirinekê, resmeke wan, sûretek wan were ji min re ez nizanim û ez jî yanî ez pir tesîr dibim. Tesîr pir e tesîr dibim. Bavê wê nexweş e, çû ji pîşa min revandin birin. Heya naka ez nizanim xaş in lê mirî ne. Ez dixwazim xêxbarek wan ez dixwazim. Ez dixwazim tiştekî ser wan bibîsim. Min ez ji dev xelkê dibîsim ina zarwê çûk vedigerînin. Çima ê xelkê vedigerînin ê me venagerînin. Çima nêlin telîfonekê bi min re deng kin. Çima givan xaş in ser hisê van dixwazim. Baş e, gelek spas ji bo xanim Heyfe Bekir dayika zaroka revandiye bi navê Emel Ebdo di heman demê de me te zaroka revandiye bi navê Rinda Bekir.